Werin eşyaya erzan, eşyayê nîfaq, eşyayê nû. Werin eşya, eşyaya erzan. Firaxa, berûşa, çaydana, eşyaya erzan hat ber derî danîn. Ev etarê ji bo firotina fel û firaqan bang li gundiyan dike, etarê nivîskar yê Kurd Çetîn Lodî ye. Etarcî hatiye, etarcî hatiye. Teşt, berûş, kevçî, çadan, tebax. Çîroka etarîtî ango çerçîtiya wî di donzdeh saliya wî de dema ji gundê Lodê yê navçeya Dihê ya Sêrtê koçberî Batmanê bûne dest pê kiriye. Serê ewil min û bavê xwe me bi tapleyê diyaran. Dûvre car na bavê min îstirahet kir teştê va teştê şîn yê sor me mandal û tişt xist em hela diyaran. Paşê jî ew erebûkî yek tekel me bi wat firota. Car heb îca ez û bavê xwe vêga em apar li ew kin. Îca hinga bavê min şerm kir bake gota kurê min tu bake. Îca guhê min bad da gota deqene dengê te zêde derê. Yanî hinga me serê ewil torsîl, mîntaq, çamaşir suyî, kifrît firotan. Ti gund û soqaq nemane ê ku Batmanê û heta Cizîrê û alê Serhedê nemane ku em lê negeriyane. Ji ber karê etarîtî û gerokbûna li gund û navçeyên Batmanê û şahidiya wî ya li êş û elemên civaka Kurd, derî li rêwîtiyek dirêj ya ji bo edebiyata Kurdî li Çetin Lodî vekiriye ku ji wê rojê heta îro ye ew berdewam hem etarîtî dike hem jî dinivîse. Dema ku ez 14 salî bûm kurapê min salekî ji min meztir bû. Sala not û dudwa de pêl mayînê kir jiyana xwe dest da. Du saeta dest û piyê wî geran nedîtin dest û pê. Îca bi wê êş û elemê min nivîs min helbest nivîsand. Îca piştî sala min dît ku helbest tenê têrê nake êş û elemê xwe bêjim, me dest romanê kir. Îca dema ku me etarît kir, me dît ku êş û elemê vî gelî ê civatê zehfin hêdî me ew dest pê kir. Nivîskariya min jî vî şiklî bû. Min deftera deyna de a mişteriya de yaz dikir û dema ku ez dihatim malê min ê ku mesela nîşeheke ne rast be min serast kira an ew carekî dinivîsa carekî di jê dibir û ew redekte êvarî min dikir. Lodî dibêje xewna min tenê nivîskariya kurdî bû. Ji ber wî ew li kurdî derê fêrî nivîsandina kurdî bûye ku bi wê xîreta xwe jî wî heta niha heft pirtûkên kurdî nivîsiye û çar pirtûkên wî jî li ber çapê ne. Heta vêga heft heb pirtûkên min derketine, sê heb helbest, êk roman û du heb jî meselê nava gel de û ê di jî gotinê pêşiya û mamik û kurteçîrok û pêkenok tiştê vî awayî. Yanî ez vê xwe min kur werim, heke ku ez ne etar bûma, şûna heft heb pirtûk heta vêga buherke zêde yekî nedidibû dido. Yanî rastî jî dilek safî bêjim, heke ku ez nivîskar bim dîsa min dixwest heta nefesa Talîb etariyê de. Ji ber ku ew romanek wek pê dawî ye. Etariyê wisa bandorek mezin min kir ku pirtûkekî xwe de navê ji ber ku etar bû navê pirtûkê jî min etar danî. 150 heb mişteriyê me min jiyana wa kurteçîroka min nivîsand. Rojek tarî bihar an havîn nayê bîra ti kesî. Xwedê zana ewr bi jana min aviz bûn û kenê min û giriyê min. Êşê min bi hev dî re zewicî bûn. Yên weledê zinê diwelidandin. Ken sivik, girî giran, rojê tim em xapandibûn. Em li hev du xapiya bûn. Piştî ku der bû wisa bû. Etarê nivîskar Çetin Lodî bi etarîtiyê li rê û dirban ji emrê xwe 33 sal xerc kiriye û êdî westiyaye. Ji ber wî ye jî wî niha dikanek li Batmanê vekiriye û ew êdî hêdî hêdî haziriya xatirxwestina ji sûk û kolanan û etarîtiyê dike ku tenê xwe bide nivîskariya Kurdî. Abdulselam Akincî Rûdaw, Batman. Pirtûkê xwe bi dest nivîsî. Kompûter mompûter na. Na.